شاندار امریکی تایبەت ji bo Sûriye James Jeffrey behsa gera cîbecîkirina sîstema rêveberiyê li Herêma Kurdistanê li Kurdistana Sûriyê jî li pêşerojê de kir. Jeffrey piştî civîna welatê grûpa biçûk goj Almanya û Fransa û Brîtanya û Siûdiye û Urdun û Misir pêk dihat diyar kir. Gomana Amerîka di Sûriyê de girêdayî cîbecîkirina mercên wê ne, bişkandina Daişê û derxistina çekdarên Îranî ji Sûriyê û destpêkirina proseyeke siyasî. Derbarê hêzên wan yên leşkerî li Sûriyê Jeffrey eşkere kir. Golpêşiya Serokê Amerîka Donald Trump gelek rê hene. Lê em ji bîr nakin demê ku em li Herêma Kurdistanê bûn, got bêhtirî 13 salan Amerîka devereke qedexekirina firînê li ser deverên Herêma Kurdistanê ava kirbû. Axaftinên James Jeffrey divê derbarê de egera avakirina keyanekî Kurdî li Sûriyê bihêztir dike. Mîna Herêma Kurdistanê got Amerîka dixwaze biriya avakirina vî keyanî lingên xwe di deverê bigiştî û Sûriye bi taybetî bi cih bike. Axaftinên Jeffrey berova jî hevdûne got beriya du rojan ragihandibû got tu bercewendiyên wan yên siyasî li gel Kurdan yan çi aliyekî din li Sûriyê nîne. Şanderê Amerîkiyê taybet ji bo Sûriyê beriya du rojan ragihandibû got siyaseta Amerîka di Sûriyê de birêve diçe beriya kar û piştgiriya çekdarên Sûriya Demokratîk. Got pêdê beşekî sereketê de lê armancên wê di Sûriyê de bi tenê têkbirina çekdarên Daişê ye.